Cengîz Orsel, armek li ser pêşiya dikana xwe ya dartaşiyê ya li Enqere daye da her kesek bizane kiriya xwediya avahiyê dixwaze çend e û çend bilind bûye. Li şîna 3200 lêreyan ku dikete 117 dolar di her mehekê de niha xwediyê avahiyê daxwaza 25,000 lêreyan dike ku dike 911 dolar. Giraniya bihaya kiriyê avahiyan li Tirkiye her ji sala borî him bilind bûye heta gihiştiye astê peydabûna tund û tîjiyan di navbera xwediyên avahiya û kirêdaran. Ku medya Tirkiye behsî kuştina 11 kesan û birîndarbûna 46 kesan dikir. Li gor belavokeka zanîngeha Bahçeşehîr ya meha 8 kirê di sala borî de bi rêja 121 sedê bilind bûye û li bajarên mezin wekû Îstanbul û Enqere rêja giraniya kiriyan digehte 188 sedê. Orsel dibêjit li dema 20 salên borî min bi berdewam kiriya dikana xwe yê day lê niha min tirs heye dikana min bête girtin. Tabii hem protesto etmek için hem de Ez dixwazim nerazîbûna xwe diyar bikim û dengê me yê kirêdaran bigihînim. Rojekê ez ê vî cihî bihêlim û wê kirêdarekî din bête vir. Bi her hal kirêdar ditirsin û dibêjin bila em li dû xwediyê avahiyan biçin da ku alozî ji bo me peyda nebin. Bo tevaya xelkê Tirkiye jiyan yê zehmet bûy digel bihabûna salane ku di her salekê de her ji sala 2019 bilind dibit. Li gor hejmarên fermî navinciya bihabûnê li meha tebaxê gihişte nêzîkî 60 sedê lê aborîzanên serbixwe dibêjin zêdebûna bihayê alavan bo bikiran gihiştiye 128 sedê. Politika Türkiye'de Ji ber ku mûçeya karmendan bilind nebûye û ji ber qeyrana aborî li Tirkiyê, dewlet destê xwe dixe navberoka xelkê de, ew xelke ku hewl dide kirêya xwe bide û jiyana xwe birêve bibe. Ewca alozî li vir ew e, dewlet karê xwe nake û ji ber vê yekê xwediyên avahiyan û kirêdar dikevin di nav aloziyan de. Hikûmeta Tirkiye zêdekirina kiriya xaniyan bi rêja 25 sedê bo her malbatekê diyar kir. Ku digel astê giraniya kardariyê rê dikevit lê şareza dibêjin biryara hikûmetê bo egera aloziyên zêdetir ku gelek xwediyên avahiyan pêngavên neqanûnî havêştin bo derkirina kirêdaran. Heta gehişte astê hindê xwediyên avahiyan bandên tawanan bi kirê girtin da kirêdaran naçar bikin ji malên xwe derkevin. Wekû ewa li devera Beşiktaş ya Îstanbulê çêbûyî. Artış olmasaydı Di rastî de xwediyê avahiyan digel kirêdaran di navbera xwe de li ser kirêyeka guncaw rêk dikevin. Eger ev zêdekirina 25 ji sedê nebe, ev rêjeya her du aliyan dijî yek dike û ev e kêşa peyda dike û me di televîzyona de dît çawa bi bivra êrîşa dijî yek û du dikin. Nêzîkê 47,000 dozên derkirina kirêdaran û 100,000 dozên peywendîdar bi zêdekirina neqanûnî ya kiriye di vê salê de hatine vekirin. Medya Tirkiye dibêjit ev dozên qanûnî du beramber dozên sala 2022 ne. Kiriya apartmantekê ku ji du yan sê jûran pêk bêtin li naverasta Enqere ji 2500 lêra bilind bû bo 17,000 lêran. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.